Nivîskar Leyla Xalid gotara xwe ya yekemîn bi navê Di veguhertinên dîrokî de rola jinê di 8ê Adara sala 2018 de nivîsand û hate belavkirin. Ji wê şûnde heta niha gelek gotar ji bo rojnameyên cuda nivîsandiye. Leyla Xalid derbarê rêwîtiya xwe ya nivîsandinê ji televîzyona me re axivî. Xewn û xeyalê min de ez her tiştekî ku ez jiyan dikim ez binivîsim jî ku navê min bi derkev tiştê ku min ji xwe re wek YouTube yek min çêdikir ku ez ê bibim nivîskarek, ez ê bibim keseyetekî bi nav û deng û derfet ji min re nehatibe vekir min xwest di vê derfetê de ez li ser xwe kar û xebat bikim ku ez kanibim tiştekê ji wê xewnê jî ez pêk wînim. Ji ber ku derfet çêbî, pirtûk hene, xwendin heye, perwerde hene, danistandin heye, êdî ew astengiyê malbetê jî nema. Wek jinekê di Şêx Meqsûd de ez mam û derneketim jî, di rewşê wê û aloziyên wê û bi zor û zehmetiyê wê jî em derneketin, di tev li kar û xebatê jî em bîn. Ew hêşt ku hîn li cem min qewremên çêbibin, tiştê ku em tê re derbas bîne ez bikim nivîs. Min pir gotan dora 16 17 gotarê min ê sehîfê Ronahî de heye. Hemû gotar jî ser dozên jinê. Pirtûka bi navê Birayê Êş û pirtûkek li ser erdheja çar û çarek jî nivîsandiye lê hîn nehatiye belavkirin. Nivîskar Leyla Xalid li ser berxwedana Şêx Meqsûdê gelek çîrok nivîsandine û bi taybet li ser doza jin û pêşengtiya wê di civakê de rewşa siyasî û civakî. Leyla Xalid dibêje ku ne bawername kesayeta mirovan ava dike. Rastî jî tişt li pîşeya hêza jinê nasekine, nabe bend. Yanî ne em bêjin wellah derfetê xwendin ji min re nehat vekirin, yanî min xwendinê xwe berdewam nekir, êdî el vê derê li gora kesayetê xwe heyî ez ciyan bikim na. Em kanin. Ne şehade bawername em bêjin kesayetê mirovan ava dike, mirov wê bawernamê ava dike. Ne ev em bîn bawernameyê ser ser rûpelekê hin xêz hatine nivîsandin, ew weteyekê didê mirovan na mirov weteyê didê jiyanê bi fikrê xwe, bi şêwazê xwe. Tu şert û mercên zehmet li pêşiya hêz û îradeya jina xwedî rol û nasname nabe bend. Tenê bikaribe xwe nas bike û li gorî armanca xwe rast bijî. Nivîskar Leyla Xalid jî yek ji wan e.